Zelzeleya siyê cotmê ya li İzmîrê de gelek kesan jiyana xwe ji desta zirar geş gelek xaneyê û welatiyan. Ji bo maxdûrên zelzelê şaxa Qizilê a Batmanê standên alîkariyê vekiriye. Herva jinên midyata Mêrdînê jî ji bo zarokên maxdûrên artêjê oyuncak çêdikin. Li İzmîrê erdhej çêbû û dilê gelê Tirkiye şewitî. Di erdhejê de welatiyên me jiyana xwe ji destan û zirar gihîşt gelek avahî û bi hezaran welatiyan. Piştî erdhejê li hemû bajarên Tirkiye kampanya û xebatên alîkariyê hatin destpêkirin. Şaxa Heyvasor a Êlihê ji bo berhevkirina alîkariyan li navenda bajêr hin stand vekirin. Kesên dixwazin dikarin hem amûrê xwarin û bikaranînê hem jî bi awayekî madî alîkariyê bikin. Batmanê jin sê nokta me standê xwe danîne. Hem nakdî yardım yani hem para kabul dikin hem aynı yardım ki bazı kari birinç kari nakka kari vakidi run ki çilo bazı kari bir şekli yardım ebiki. Alîkariyên ku werin berhevkirin jî wê piştî sê çar rojan werin şandin İzmîrê. Jinên midyada navçeya Mêrdînê jî ji bo alîkariya mexdûrên erdhejê xebateke watedar dikin. Jinên navçeyê bi destê xwe ji bo zarokên mexdûrên erdhejê pêlîstokan çêdikin. Jin dixwazin bi xebata xwe dilê zarokên erdhejê xweş bikin. خودی تعالی جار کردی نین سری و ناکی نین سری تکسی زحمت شتکی زحمت زور بو او زارو جبن و چکی وقت در کتن زحف کیف همهات امجد قازن لیستوک نواتشین کن بشین جواره. ایرو ام ببکا چید کن جبوی إزميري الجمع دبران چی بو ام گل کی قحرین و جمع اف دبران چی بو ام جبوی وازارو کا انو یک جوازارو کا در کت بشتی چارو جا یعنی بنوی دبرانی دو وساق در کت ام جبوی وازارو کا ایرو و ببکا چید کن بلکی نو کیفا واری پچکی. حتی نها ست پلیستوک هاتنه چکرن. پشتی هجمار ببه دوسود و جبو شاندنا İzmir'e teslimi şaxa Heyvasor amidiyade bikin.